PYD û mîdyaya xwe di gef û fişar û tirsandina welatiyên Efrînê de berdewam in. Herî dawî nûçeyeka derewîn derbarî dubare revandina ciwanekî Kurd de belav kir. Çalakvanên Efrînê duh belav kir ku malpereka ser bi PYD'ê ve nûçeyeka derewîn belav kiriye û tê de dibêje ku ciwanê Kurd Xebat Muslim dubare ji aliyê grûpên çekdar ve li Efrînê hatiye revandin û tekez kir ku ev nûçe derew e û tu rastî jê re tune ye ji ber ku Xebat li mala xwe ye û di nava malbata xwe de ye. Herwiha çalakvanan amaje kirin ku mîdyaya PYD'ê dibêje ku Xebat endamekî ENKS'ê ye û ev yek jî Dûr ji rastiyê ye ji ber ku welat ne girêdaye bi tu partî yan tu aliyekî ve. Xebat Muslim beriya nêzîkî sih pênc rojan ji aliyê grûpa bi navê Polîsên Leşkerî ve li Efrînê hatibû girtin û piştre serbest hate berdan. Çalakvanên Efrînê amaje kirin ku ev nûçe bi tenê armanc jê tirsandina wî ciwanê Kurd û welatiyên Efrînê ye û bi yekê dixwazin çavê grûpên çekdar li ser revandina wî Careka din vekin.